Êvar baş bînerên hêja û xoştivî, bînerên Badînan Sat, bînerên Êvara Badînan, xoşhalîn careka dî em û hîn geştîne pêk û du ji bo pêşkêşkirina bernamê heweya rojane Êvara Badînan. Bîneran wek wî nizanin ku ev bername rojane tête pêşkêşkirin, va roja jî dem rabî mêvan derya kesanekî yan çend kesan e bo yekê li vêrî giftûgoyek bête kirin, çi ew giftûgoye ya girêdayî bî bi rojê ve yan jî ya girêdayî bî bi zanîn û zanyariyên mêvanê me ya rojê. Bo pitir xizmetkirina heweyên hêja û xoştivî, ev rû ke em rabûyne mêvandariya diktorê zor berêz Diktor Nizar Esmet, Rêveberê Giştiyê Saxlemiya Bajêrê Dihokê. Anehiya Xwedê, babetê me yê evrûke dê du tewera bi xwe vegirîtin. Tewerê yekê û yê giring dê ew bîtin rewşa saxlemiyê bi giştî li bajêrê Dihokê çawa ye û tewerê duwê jî dê ser roja paqijiya Dihokê bît ku bi anehiya Xwedê siwahî bîte ew roj ku bajêrê Dihokê rojek bi xwe dane ku dibêjinê roja paqijiya bajêrî. Em ê pitir pê zanîna paşî ji diktorî wergirîn ka ev roja çawa hatiye danan, meremij danana vê rojê çi ye û dê çi di vê rojê jî de hête kirin, çawa em dê bêjine xelkê xwe bajêrê xwe paqiş ragirin ne bi tenê rojekê belkû hemî rojên salê. Diktor destpêkê tu gelek bi xêr hatî ser sera serçava ev rû bo êvara Badînan. Xêrendar bî zor spas. Zor zor spas. Diktor wekî me gotî em ê destpêkê li ser hindê axivîn ka rewşa saxlemiyê li bajêrê Duhokê bi çawa e eger cenabê te bo me ronkirineyek bide ser wekû rêveberê giştî yê saxlemiyê li bajêrê Duhokê. Belê. Rewşa saxlemiyê demê tu pênase dikey babeteke zorê mezin e. Yan ku ne bes girêdayî hindê ye nexweşiyê belku bi saxlemiyê jî vedîrî te ve, bi tenduristiyê jî vedîrî te ve. An ku astê rewşenbîriya xelkî, hebûna nexweşê berbelav yan ne, hebûna rêjeka zora ji nexweşiya, paşî berawerdkirin gel hebûna sîstemê tenduristî û binaxê saxlemiyê û saziyên tenduristî û hebûna dermana û nûjdara û pêdawîstiya hemê ye. Heke hemiya tu pêvegirê de ye ve dê hemca pîverekê dê jî berçav wergirî aye ew şiyanê li ber dest û ew pêtiviyê di xelkî çend guncin gelik de kualitiya ya tête pêşkêşkirina xizmeta çend li gorey standertê cîhanî ye an ne. Dê van van hemî pîvera pêk ve heke tu pênase bikey dê diyar bît ku rewşa saxlemiyê li Dihûkê di rewşeke di werarê de ye belku ne ya baş e ne ya xirab e belku berdewam di werarê de ye pêxemet hindê ku em bişên astekê baştir yê zanistê nûjdarî wa tenduristiya giştî ya xelkî baştir lê bikeyne ve. Lê berdewam jî metirsî Ser rewşa saxlemiyê hene li parêzgeha Dihûkê, ew jî vegerî te vû çendîn egera ku bi dirêjî em şên paş behs bikeyn. Zor can. Diktor, heker mirovî vêtin rewşa saxlemiyê li bajêrê miroviyan her cihekê et em bêjîn pîverên here baş de bîtin mirov dê li keresteyê gerêt ku keresteyekî herî baş ber destê mirovî bîtin mirov pêşkêş ketin bo kesanê pêdiviyan em bêjîn nexweşa her kesekê diye. Heker em ronkirinekî bideyne ser hebûna kerestên saxlemiyê Çawa li ber dest hene dibîtin gelek cara hawlatiyê me dê gazinda hindê ketin ez çûme nexweşxanê filan tişte nebû yan diktorî ho gote min hebû yan hebûna wî bi kêm bû çawa ye heke cinabê te ronkirinekî bide ser. Lê ekîd xelkê me demê nexweş kevî dê qesta nexweşxanê ket dê qesta dixtorî ket bo hindê ku çareseriya wî bikete ve. Ji ber hindê jî erkê me ye wek hikûmet em bişên saziyên tenduristî wek mîna bingehê tenduristî, mîna nexweşxana, mînga senterê yê zorê taybet û her wesa jî senterên diyên yê taybetmendiyên diyên nexweşiyê cuda cuda, her wesa senterê şiyandin dubare şiyandina kesekî heger hat û nexweşiyek bo çêbûbe. Ev e hemî li her sê asta tiviya xizmet hebine be. Berhindê jî yekem tişt hebûna wî sazî ye, hebûna wî dezgehî ye ku wek wek binyan, wek amîre, wek pêdawîstî. Duwem hebûna xelkekî vê vê dezgehî bi rê ve bibetin ji hebûna pîşeyên cuda cuda. Yek dixtor bi hemî cûrên xwe ve, gorey wê wê îxtîsasê ku diviya xizmetekî pêşkêşî xelkê xwe bikeyne ve, perestar, diviya perestarê têja hebin û û bi rêje û jimare û bi kualiteyeka baş hebine bi da bişên xizmeteka baştir pêşkêşî xelkê bikeyne ve, diviya karmendên tenduristiyê yê piştevan bo bo nojdarî û perestarî ew jî li hemî ciha wekî taqîgehê, wekî dermanxanê, wekî cihên dî yên pêwîstî ku piştevanê bikin, wekî pêtivî ev jimare û ev bispûriye jî hebine ve. We paş diviya dermanê yê guncay li gorey her nexweşiyekê jî te li ber dest hebin, hemî taqîkirin te hebin da tu bişê xizmeteka. Li astê pêtivî pêşkêşî xelkî bike ev e. Belku tu mubersiv bû bo pirsyara te ev heye, ne bes bi tenê tiviya te dezgeh hebît, belku te dezgeh pê divêt, te amîrên nûjdarî divên, te mirovên pispor bi hemî pîşeyêt xwe yê tenduristî ve divên we te derman û herwesa te sistemek vêtin ku şêt piştevaniya vê xirê biketeve. Ev e ji aliyê tîyorî ve yê nazarî ve heke me divêt em xizmeteka baş pêşkêşî xelkê xwe bikin tiviya ev e hemî hebin. Zor can. Cenabê te behsê sîstemî kir. Di kertê saxlemiya bajêrê Dihokê de sîstemê saxlemiyê çawa ye? Çawa ne sax nojdarî dibînîtin? Çi li destpêka em bijîn rojê bît ku li nexweşxanên me yên giştî yan jî li cihên dî ku ev rûke me nexweşxanên taybet yan em bijîn klînîkan nizam çend cenabê te bi girêdanit gel rêveberiya we ve heye û heta dîmayê. Ev sîsteme cenabê te dibînî çend sîstemekê pêşkeftî? Sîstemê tenduristî li Iraqê xirê sîstemekê kevn e û ev sîsteme her nefsê sîstemê ye tê Kurdistanê û li Kurdistanê jî bo her sê parêzgeha bo her çar parêzgeha nok nefsê sîstemê ye. Sîstemê tenduristî li parêzgeha me, parêzgeha Dihukê beşeke ji wî sîstemê tenduristiyê kevn yê Iraqê ku dibî ser sîstemekê Brîtanî gelekê kevn habî bes pêşkeftin xwe ve nedîtiye. Guhorîna sîstemî ram wata guhorîna yasa tenduristî ye. Wata guhorîn teşrî'kirina hinde yasayê tniye bo vî sîstemî wata li diviya perlemanî çendîn qanûn derkevin ser ser qanûna siha ame bonîkirina wê ve herwesa qanûna qanûna wezareta sihe bête guhartin da bişên Li gorey van yasayê taze wan telîmatê taze jî derbikevne ve bişên vî sîstemî rêk bixin. Berhindê sîstemê me sîstemekê têkelaw e, sîstemekê kevn e ku ev sîstemê têkelaw mana wê doktor şêtin li kertê giştî dewamê biket, kertê taybet dewamê biketin û her wisa ji kertê taybet jî şêtin klînîka xwe dewamê biket, şêtin nexweşxaneka taybet dewamê biket û her wisa jî heke mamostayê zankoyê bî şêtin her Her çar ciha dewamê bikete ve şêtin mihazara bo talaba bêjî spêdê we paşî li xestê jî biçîtin nesaha xwe bînît xesta giştî paşî biçîtin xesta taybet emeliyata bikete ve û paşî biçîte îyadê û paşî yanî doktor çê li hemî ciha bêt. Her wesa karmendê diyê tenduristî ew jî wekî perestar şêtin her cihekî dewamê bikete ve. Harîkarê taqîgehê, şêt her cihekî dawam bikeve. Dermansaz, şêtin dermanxana xwe hevît, şêtin ku giha dermana hevît, şêtin yan wate li vêrê me sîstemekî hey, xelkê vî sîstemî de kar dikete ve şêtin bi keyfa xwe li kertê giştî û kertê taybet û li kertê akademî akademî kar bikete ve. Her wasa jî sîstemê me çendîn qanûn û çendîn ştêk zorê giring bo pêşêxistina her sîstemekê tenduristî li cîhanê pêwîst me nîne. Yek ji wana hebûna bîma tenduristî ye ku gele cav behse hatiye kirin û ev çend sal e dibêjin yasa wê yan reşnûsê yasa wê ya li Perlemanê Kurdistanê. Ku ev e yek ji wan yasaya tiviya bi zîtirîn dem derv biçîtin. Tiviya xelkê me bizanîtin dê beşdar bît ew jî da ku bi şê saxlemiya xwe bikirît. Tiviya beşdar bîtin di vî sîstemê tenduristî, di vê temîna sihî de û ev temîna sihî şerîkatê taybet in dê şên ew tiştê kêmê me heyî şên peyda ken û tekmîle biken û û nehêlin kêmasî hebîtin sîstemê de. Yek ji tiştê zorê giring ev e. Duwem, tiviya me hind şiyan hebin yêt mirovî, Zanko şên hind harî me bikeneve, wî xelkî berhev bikevene, têra her du kerta bikeneve. Kerta taybet û giştî bikeneve. Da ku em bişên wî wextî ne hemî kesa damezrînîn. Belku ewê me pêwîst bî bidamezrînît, ewê me pêwîst nebît kertê taybet, cihê wî hebîtin, karê xwe biketeve. Çimku gelek fere diktor, yanî wekî ku cenabê te vê gavê berî vê gavê behs kirî kabrayek, êk, şexsekê wekî me her kesekê diye wextê sê çar kara biketin û her re îstîşariyê dê bînî, Tu dê bijî dinya hemiya nesax e, hemiya tadîne de vî nojdarî, here îstîşariya vî nojdarê dî herwesa hindî xelkê li wêrê tu dê bijî hema ev e hemî nesax bûn hatine vêrê. Baş e ev mirove ew çi hizir û bîr in dê tehemila vê va xer vê hemî koma mirova ken êk. Piştî hingî dê ji te zankoyê wêrê ken. Piştî hingî dê hêtin em bêjîn klînîka xwe taybet hey. Lê heker ev sîstemê ku cenabê te gotî ku me zanko hebin bo me hind kesa berhem bînin em bêjinê dê Ew ê vêt kertê taybet bila kerem ket kertê taybet tenê dê kar ket. Ew ê kertê hikûmetê 24 saeta tu li jêr emrê hikûmetê day, tu dê li fil van ciha van ciha rûniye xwarê û dê kar key. Em dê kengî gehîne vî astî ku me pêt vî pê nebît kesan çar dewama biket. Bît xelkê me bêzar bît hingem behs vî sihbetê dikin bijne me bes axiftin in. Bi rast e ji. Heta kengî em dê her axivîn û behs kin. Tiviya mirov biryarê bidet û tiviya bi curet jî biryarê bidet. Çimku. Tu neşê tu neşê heta heta hetayê bêjî em dê li hêviyê bîn heta hin mirov çêbin. Çi cihan çênabin. Wekî sîstemê tenduristî li hemî cîhanê pêwîst e nûke ez dixtor im nûke bi çima welatekî Ewropî dê hêviya kin dewamê bike. Gelek dixtorê dî wextê diçine wê rê boçî çimku pêwîstiya pê heye. Em jî tiviya pitir îhtîmamê bi Wezareta Tenduristî bideyn. Budcayê baştir lê bikeyne ve bişêtin xelkekî bidamezrîn, bişêtin xelkekî bînîtin. Her wesa jî pitir desthilatê bideyne Wezareta Tenduristî bişêt vî sistemî ji cuda kete ve. Pitir piştevaniya Wezareta Xwendina Bala bikeyne ve pitir bişêtin şiyan bo nimûne Zankoya Duhokê, Koleja Pizîşkî, hin dixtora texeruc naket hindî pêwîstiya me pê heye. Pitir piştevaniya wê bikên da bişêt pitir xelkî werbigirî da pitir xelkî texeruc bikete ve. Ev hemî pêwîst naketin em helhêviyê bîn. Tiviya em nuqtekê dest pê bikên. Tiviya em dest pê bikên û bêjin ev e nûke me biryar da ve bikeyne ve. Çunku ne hema em her baxvîn behs bikeyn û gelek pêngavêt hatîne havêtin. Gelek tiştê başê hatiye kirin. Bo nimûne kulîca perestarî nebûye peyda bûye. Kulîca perestarî nûke baştirîn kualitiya perestara bi te berhem tînît. Belê jimara wan kêm e. Tiviya zêdetir lê bikeyne ve. Û her wesa îxtîsasî cuda cuda. Hebûna xwendina bilind, xwendina serîrî cuda kên ji xwendina ya ya vekolînê, master, cuda kên ji diplomê, doktorayê cuda kên ji bordê. Da bi şêt xelkek tê bigehît bizabe diçite dev kê çawa dê kar kete ve. Eve akademî ye, dê akademî pure akademî bît. Eve jî yê serîrî ye tiviya biçîtin xestê dewamê bikete ve. Gelek gelek ji van ew ê diya van kar ser hatiye kirin. Karê hatiye ser ser hatiye kirin layê hikûmeta Herêma Kurdistanê ve. Lê gelek car mirov çi bêjîtin yanî yanî mirov rastiyê bêjît bo xelkî xelk dibêjîtin ba berî hingê bo çi neda dikin. Rastiya nû ke bi rastî ev ye van qeyrana yek dîf êkê wekiriye ku geşekirin rawestît. Em hemî nûke mijîlî hindê ne, ev haletê tawar e, ev ê em tê de û hikûmet tê de, çi qeyrana darayî bîtin ku roj rojê xirabtir lê têt, çi şerê digel tîroristên DAIŞ bîtin ku berdewam e û hemî ji taqatê me dibete ve, we çi hatina vî xelkê xirê bo parêzgeha Duhokê û bo Herêma Kurdistanê ku pêwîst e em xizmeta wî bikeyne ve û nebûna şiyanêt mirovî û yê darayî yê berhev ku tu bi şêwekî pêtivî Tu neşê wera rê jî gel bikî. Diviya tu vî wezî ragirî hindî ji te tê. Û ber hindê jî tiştê here dilxweş ku gelek xelkê me ev têgihiştine heye. Taybet parêzgeha Duhokê. Ber hindê jî tê bînî berdewam piştevan e. Berdewam yê harîkar e û berdewam jî yê bi kêmê qane e bo hindê ku em bişên vî wezî ragirîn. Zor can. Doktor em dê vê peywendî wergirîn û dê vegerîne ve. Bavê Ehmedî êvar baş. Bavê Ehmedî kerem ke. Selam aleykum. Aleykum esselam ve rahmetullah. Fermo bavê Ehmedî demê me yê çî Seyda destxweşiyê li bernameyê te dikeyn û li doktorî jî dikeyn. Zor zor supas kerem ke bira. Seyda me hende perestiyarê hey perestiyarê qeric bî. Belê. Ne li kesê taybet. Perestar e. Ne li kesê dîke. Ne eqid heye, ne tiştek heye û Evrika vê li Omer Sêna, bingehê saxlemê ya Omer Sêna û yê Roviyê her ka pêtiviyê pê hey. Em nizanin ka heta kengê. Belê, hewe çend hene bavê Ehmedî, çend perestar in wisa texeruj bûyne? Parê texeruj bî seyda. Çend e, êk in, du ne, deh in? Na min êk e, min êk e, min yê heye bes min Berev xwe zor can e zor zor supas bavê Ehmedî. Me peywendiyeka dî heye Evîn êvar baş. Evîn. Êvara baş çawa Baştir ser çavê min kerem ke. Belê xêratina doktorî jî kem bû. Zor zor supas ser çavê min. Xwe di rastî pêtiviya her takê kesek dîtin berê xwe bide te saxlemiya her parêzgehekî bîtin li Başûrê Kurdistanê li reganê ya berçeve. Bo nimûne li devera Dihokê em ser bi devera Dihokê jî nîne bes ez zor xweşhalî dibînim kertê tenduristî devera Dihokê gelekî berçav girîtin taybetî Doktor Nizar berêz destxweşî lê dikem. Min diya bes tenê destxweşî lê dikem. Çimku boçî demê xelik diço Newroz û Seyrana aile aile bûa tenduristiya wan def wan a hazir bû. Bo nimûne karmendê wan li her Giring e. Girîngiyê ew e xelik girîngiyê bi hawlatiya bidetin. Bo nimûne doktorek bû yan Pirîstiyarek ew her kesî dîtin. Îcar ez bes tenê dibêjime doktor. Nizarî. Nizarî tinê dest xweşiyê dikim. Ez zor xweşhalî dibînim parêzgeheka Başûrê Kurdistanê wekî Duhokê çendîn awareyê tey dewrûberê wan zortirîn rêja awara hatiye parêzgeha Duhokê. Ev hemû nexweşiya derûnî bo nimûne nexweşiya hemû tiştekî tevde ser erkê tenduristiya devera Duhokê. Zor destxweşiyê lê dikem Zor taybetî zor di spas bi Kurdistanê te evîn ku ev xaniş dîrok bînerên berdewamî û peywendîkerên berdewam. Me peywendiyeka dî heye? Belê. Doktor, ez nizanim Babê Ehmedî behsê hindê kiriye li Rovya, biştin me li Rovya û Omersêna pêdivî perestara heye, biştin û devera me nimûneyek wî bi xwe hebû, biştî perestar in derçûne lê heta vê gavê damezirandin bû nebû yanî ne bi şêwê girêbest ne bi şêwê berdewamî. Ekîd wekî te budce nebîtin û budce Herêma Kurdistanê neyête pesendkirin tu neşê damezrandinê damezrînî. Bi tenê ji ber îlhaha zor û kêmasiya her zora mezin ser diktorê niştecê ew bi tenê yê di xola êkê hatine damezrandin. Ev bo zanîna te ku me pêwîstî bi 180 dixtora hebû bi tenê zankoya Duhokê 30 dixtor texeruc kiribûn. Wa em şem tenê wan sîh dixtora û sîhê dî ji Hevlêrê û me pêdivî bi 180 180 ev sal e 180 dixtorê di niştecê li gel yê dî ji 240 dixtor me pêwîst pê hene berdewam. Bes 180 dixtor me pêwîst bûn tenê sîh texeruc kirîne. Ber hindê jî kêmasî dê li gel e diyar bî di hemî ca. Perestar her bû zanîna te me neh perestarê teyîn bû 10,000 kesa. Wa tiviya sîh bin bo 10,000 kes te. Yanî bo her 10,000 kesa me 21 perestar kêmê tên. Heke tu bêjiye min ne bes ew ê te xeric bin nav sala û hindî dijî bînin ez pêwîst im damezrînim. Bes dê dê çawa damezrînim? Wekî te budce nebît, wekî te biryar nebît tu bişê xelkekî bi damezrînî zora bi zehmet e. Tu vî xelkê bi damezrînî. Ewî jî beramber divê tu bêjî heta têt, heta têt kengî dê. Tiştek nîne ku tu bêjî em ê piştbestinê pê keyn. Zehmet e. Yanî têgihiştina wî xelkî zor a zarûr e. Ji ber hindê jî me daxwaz ji heye kertê taybet, nexweşxana, şîna perestarê kertê giştî bi damezrîn dev xwe, ew perestarê ne damezrayê ew em damezrîn. Zor can e. Li kertê taybet şên vî tiştî harîkariya hikmetê bikin. Zor can e. Şên dixtoran jî heta. Ew dixtorê meselen heta nûke nedamezrayn, damezrîn. Dixtorê didana. Dermansaz, Wa em wek hikûmetê vî hewl bideyn. Ev dixtor û perestar û dixtorê didana û ev dermansazê taze texeruc bûyîn. Hewl bideyn gel Encûmenî Wezîran bişên vê xizmeta wan kertê taybet jî bi wan hisab bikeyn. Wek tederuca tibbî hinde pîvera bo bidanîn da wek handanen jî bîn bi wan a û xizmeta wan jî berçav bike. Zor can e. Diktor em dê va her du peywendiya jî wergirîn paşî dê bersivê Evîn Xanê û dîv dadeyn. Ehlam êvar baş. Alo, selam aleykum. Aleykum selam ve rahmetullah. Fermo Ehlam piçek dengê xwe jî bilind bike. Bere, ez dixwaz serkeftin bo rica dikim. Memnûnê te me ne radyo eve eve badînan sate. Kerem ke. Ziyad me. Belê, kerem ke, kerem ke. Ê, bez min dipsiyar hebûn. Belê. Ez nike çîne xestan mesancî ser kenê boyet xwe neyne nexware hestî xwe ne. Bi ca me got kanê kanê bû nexwarin de gî nexwarin de kê êdkê me hêsa zêdetir lê dikin. Bihayên xelkî nizan Ehlam. Vê gavê. Ehlam. Bihayê nojdarî heta tu çedef nojdarî yan bihayê dermana? Ne ku çedef nojdarî jî û em wê hevko jî. Her ev e bû Ehlam? Ne psiyareka cî. Kerem ke. Em dinî keçî nexesê meselen yê azadî. Belê. Ev di çinewê bijê di bixwe îhale kînin, di çinewê rê xestê de îhale kî bey îhale nadine me. Kî îhale nadide te? Ew xesta dê te me em îhale nadine ku em çine xesta azadî. Yanî li bingehê saxlemiya li dev mala te îhale nadide te ku tu biçe nexweşxana giştî azadî? Bele Êdî tu pêdivî nebî ehlam îhalet yan? Wa karta hebîtin. Karta karta çi diktor? Muza xase kol dest nebîtin ve îla biya wa karta hebîtin heta Mala te kî re dihokê ehlam? Ez barê me nexweşxanek dihokê heye. Ez taxê reza. Taxê reza. Dirist e. Dirist e gehişt. Bele caya me hindî tên îhale heta inca şarî îhale tên. Bes memnûnê te me ehlam kak Semîr êvar baş. Kak Semîr êvar baş. Heçku dengê me dîrê Êvar baş te hîn baş en berêz. Başîn se serê min fermo. Êvar baş. Baştir ser çava fermo fermo. Xêr hatina doktorî ken. Ser çavê min fermo. Spas. Alo. Me gelek xweş hay ji te heye, dengê te gelek xweş ê têt kak Semîr, fermo bira. Bira sebaret babetê we. Belê. Bira sebaret babetê we ez ji Kanîmasê telefonê xwe dikem, nîke wextê em çîne nexweşxanê me îhalê hey bo dûkê bît bo zaxo bît. Nîke em biçîn vê biçina mala wan em hîviyê jê bikin heta ku bête nexweşxanê. Yanî tu dê hîviya ji nojdarî key heta bête nexweşxanê? Ji kîrê û kîrê? Kanî masê. Kak Semîr. Û ne me nexweş belê e. Yanî nojdarî di wextê dewamê de nahêt, bêşte te ez nahêm. Îla tu hîviya jê bikey. Ne vêca eve piştî dewam e nike nexweşî ye eve êvar e nike tu biçewîrê nûjdar neye hazir e nûjdar neye hazir e Kanî masê? Belê belê belê. Zor spas. Her ev e bû? Memnûnê te me kak Ebdulayê Varbaş dê kak Ebdulayê wergirîn bersiva deyn hevalan. Kak Ebdulayê Varbaş. Êwara baştir. Serçavên min zor spas. Rêzeke dikim Nezar. Zor zor spas fermû. Rêzê. Min hez dikim rûnkirneweyek bidem li ser sehey Duhok be giştî. Belê. Belê. Êsta min zor seredanî Hewlêrîş dekim û serdanî Duhokîş dekim. Belam li rûy tenduristî li rûy sehewe xizmetguzarî sehe li Duhok ziyatır twaniwekî xizmetî deverî Duhok bikat be rastî. Belê. Belê. Heta yanî li îyadekanîş, îyadekanî Duhokê 115 hezar in û hî Hewlêr be 25 hezar in. Yanî be barawird legel Hewlêr Duhok توانیویەتی یانی جێگای دەستخۆشی و خۆشحالیە بەڕاستی توانیویەتی خزمەتێکی زۆر خەلکەکە بکات بەتایبەتی لەم قەیرانەدا. بەلێ ئەس مەمنونی تەمە کاک دووبارە دەستخۆشیش لە بەڕێز دکتۆر زۆر نەزار زۆر دەکەم سوپاس زۆر و زۆر سوپاس هەموو بۆ جەنابی تە زۆر سوپاس ئەڤین خانت بیشتن کەرتێ ساخلەمیێ ئەو کاک عەبدوڵا ئەڤین خان ال بارزان کاک عەبدوڵا ال بەردەڕەش بێژن کەرتێ ساخلەمیێ ال دهوکێ زۆر زۆر باشە دەست خۆشی بو جەنابێ تە هەنە تایبەت ئەڤین خانت بیشتن ال دەمێ سەیرانا ژی هەبوونا ئەم بێژین نۆژدارا چ طرمبێلێ نۆژداری بنە جه بو جهی تکەفتنە بەرچاڤ مە بۆ یەکی خزمەتا خەلکی بێتە کرن دەست خۆشیانە و زۆر زۆر سوپاس بو وێ. ئەحلام دبێژیتن بەهایên نۆژدارا هەرت گرانن وەکی خونە بەهایên کلینیکên wa ewên ku çît seredana nojdarê taybetmend bket heman tem da bihayên dermana jî bêjtin ne şerte hindek ciha bû hindek cihên dî ferqiyeka êkcar zor tê de bîtin. Cenabê te ez nizanim çend girêdan bi bihaya ve heye çunku me eva her duka sendîkayên xwe hene weku ez pê agehdar im. Belê, wek hikûmet peywendî hera pê ve hey û wek bernameyê parêzgeha Dihokê bo kêmkirina nirxên bazarî bi şêwekî giştî we bi taybetî jî kertê tenduristî ku beşekî herê mezin bû ji wî programê ku hatiye ragihandin wek biryara cenabê parêzgarî û encûmenê parêzgehê bo hindê ku xelkê me bişên bihayet kêmtir xizmetên xwe ji xelkê ji bazarî û ji nojdare ji werbigrine ve. Me wek Rêveberiya Giştiya Saxlemiyê ku serperiştiya van hemî tewerat kê nevê tenduristî ve girêdayî, li gel sendîkayên peywendîdar çendîn programên taybet hatine dan, yekem car bihayên hemî nojdara hatîne xarê, pitiş rêja sîh sedê hatîne xarê ku yê 25 berî nike werdiyêtin bite 20 û yê 20 werdiyêt bîte 15 û yê 15 wergirt bîte 10 û eve vê rêjê hatîne xarê her nûjdarekê cêbecê nekir bît xelkê me hewlatiyê me şêt peywendiyê bi me biket am sendîkayê biketeve ku em jî êdî vçûnê dikêneve ku ev biryarê hatiye cêbecêkirin lê bîtin hindek dixtura hêşta cêbecê nekir bîteve û ew dixture yan ew ew cihe yê serpêçiyê diketeve tiviya hemî heval vê biryarê cêbecê bikene. Sebaret dermana dê çawa em şên hemiya wekî heqet eve belku kêşeyeke Derman mezin jî. êkê ji kêşê here mezin e ku li gel sendîka dermansazên Kurdistanê me Kompanî hene, herêk bi cûrekê. çendîn rêniştin kirîne. Ji ber ku hikûmet ne hikûmet ew ew cihete ku bişê dermana hemiya û ji mekatibê dewayî werbigirîtin û ewana ku geh ket û nirx biket û dubare dabeş biketeve. Hikmetê hêşta ew şiyan nînin û hikmeta me heta nûke digel dermana de serederî nekiriye belku heta nûke derman yek ji wan kerestê siyadî bûye, hikûmeta Iraqê serederî gel dikir û ewana awirdey Iraqê dikirin û wana dabeş dikirin û wana jî hisa herêmê tinart û hisa kertê taybet jî tinart. Ji ber hindê jî ev babete zorê aloz e, nûke kertê taybet her êk bi rêkekê tînît û her êkê şerîkekê tînîtin û her êk bi nirxekê tînît. Tiştê me li parêzgeha Dihukê kirî û bo hindê bûye ku em nirxa kêm kêne ve çendîn biryar derçûne ku ev biryare hindeş sadê ji faydey bîn nexalî. Em neşên serê nûke tehdîd keyn, bes dibêjin berî nûke heke sê sadê bi xwe tavite ser an 20 sadê tavite ser hindeş wî parey bête xarê. Ji faydey bête xarê da ku ev dermane berçav bête kêmkirin. Lê niho jî hindek gazinde her hene, ev rû kes pêdê jî hinde xelkekî gazinde gihandîne min ku li hinde ciha dermana û îhsasê pê nakenî hatiye xarê belkû li klînîkê di nûjdara karmendê tenduristî îhsas pê dikin ta radekê guhorîne hebûyne lê dermanxana hêşta ew îhsase pê nekiriye xelkî bo hindê jî em pitir dîvçûnê kêne ve. We ekîd roj sibahî ne doz roja çarşembê jî kombûnek di navbera encûmenê parêzgehê û parêzgehê û layenên peywendîdar heye li ser vî babetî ku em pitir dirase bikin ka em gihiştine kîş astî cêbecêkirinê de. Her wesa jî bes bo ronkirin bo xelkê me bibore kak Bilbil. Me berî nûke li kertê taybet wekî pêtivî tişt nehatibûne tesîrkirin. Her kesekî bi keyfa xwe bû. Filan Bazarê azad bû. Bi keyfa xwe bû. Nûke me du heftî dabûne her sendîkayeka peywendîdar gel rêveberiya me ya karûbarên yê teknîkî ku bişên pêk ve nirxa danin. Şinî ji wan nirxa sî sedê bîn nexarê. Ji hemî wan ewî de sî sedê bîn nexarê wa îlan bikin bo xelkî me li taqîgeha yê xilas kirîn lê hêşta li nexweşxanê taybetmend wekî pêtivî nirx nehatîne danan em ê pêve wan jî nirx bikin. Êdî naçebît bo nimûne heman emeliye hemî bo nimûne emeliyeka qeyserî jinkek pêwîstî pê bît filan dixtore bi hindê biket filan dixtore bi hindê biket nîne diviya nirxek bê hebîtin û ew nirxe bixtin meselen dibêjin hinde ye emeliyeka navincî ye an ya mezin e hindeş sedê nirxê wê hinde ye sîh sedê jî diyîn te xwarê piştî biryara parêzgehê dibîte hinde hemî jî dê pêgîriyê pê kene. Zor can e. Diktor Ehlam behsê taxê Reza dike divêtin heker kurtî cenabê te amajê pê bide çimku pisyarên me gelek mane. Ehlam bîştin taxê Reza nexweşxana me an bingehê me yê saxlemiyê îhalê nadete me bo nexweşxana giştî ya Azadî. Me taxêt Reza û taxê dî em ê pê ve sistemê nûjdariya xêzanî peyda kin. Sistemê nûjdariya xêzanî her xêzanê her malbatekê dê li wî Min bi xwe jî seredana wê dikirî heta sîstemên gelek her yekê dê faylê xwe hebît û dixtorê tu bêrî hemî taybetmend in. Axir dê çiya xesteka dî çi? Dixtorê dê taybet in û em ê pê ve hemî fuhusat jî hebin û tîşk hebît û soner hebît. Taxê Reza vê gavê karê xwe dike ez ji min eve çende jî dike. Nûke nûke em ê pê ve sistemekê yê pitir girê wekî sistemê Holendî bît ku çendîn doktorêt me yê Kurd ku salane li Holenda bûne niho hatîne Dihukê û yê digel me de ku em bişên vî sistemî çêkeyne ve. Ev sisteme dê bihayê piçek bilindtir bîş bingehê dî. Belê dê hemî tişt bo te êne êne cêbecêkirin parekê gelekê kêm. Tu mihtacî xestê nabî, tu mihtacî teksiyê nabî, tu mihtacî kertê taybet nabî. Tu li dûmayekê qazancî wek xelk, wek hewlatî. Lê dê îhsas bikey ew lê ha eva ferqeka heye îhtîmale parê bîtaqê de an ew ê de bes di bere xwe de ew tiştê bo te tê te kirin. Mesela doktor çarêkekî heta 20 deqa bi tenê li gel te bît yan deh li hinda bi serê doxtorî bin. Tu tu mew'id bê û telefon bo te bê te kirin tu ji mala xwe bê li dîv mew'idê xwe baştir e an tu biçî bi keyfa xwe biçî li gerî. An tu biçî li wêrê sirayê û sirayê bigerî. Yanî hindek tişta me mihawile bikin peyda bikin têgihiştina xelkî zora zarûr e. Ev e dî sistemî guhurît. Zor can e. Doktor kak Semîr bêjîtin li kanî masê heta nojdar têt îhalê dete me pêviya ye lê piştî vê navberê em dê bersivê li cenabê te wergirîn. Piştî navberê mînnet gel me em digel we yîne bînerin. Zêr bereketa hemî mala ye û hevalê hemî dila ye. Paqijkirdin û şiştin ez hizrî bo nakem, ji ber ku baştirîn cor EBC ye. Temizliğin ABC'si. Bo reklamkirinê lê kanalê Badînan. Sat peywendiyê bi van jimaran bikin. Dubare vegerewêne ve. Doktor, wekî me gotî kak Semîr behsê kanî masê diketin bêjtin heta îhale bo me tête dan gelek pêvî û daxwazî ye heta nojdar bi me îhalê çi diket lê amajê pindê jî det ku piştî dewama fermî yanî li danê êvarî were. Zanî Yanî xefer nîne. Kak bi xeferê heye. Bes çunku ew kesê çîte kanî masê ew doktor e her em malê li wêrê jî deynê û her di 24 demijê min re ye li wêrê. Demê îstîrahata wê hebîtin gelek cay yê yê li çîte mala xwe. Ew mala wî jî here di nav xestê de. Yanî bi re xestê ve di nav xestê de ye. Duwem li kanî masê gelek ca doktor birîn te xware narê te xwarê hê îhtîmal e 24 saeta piştî dewama 12 saetê piştî dewama resmî û piştî xefaretê di berê xwe de ka nesahayî dêt an nayêt. Yanî hinde haletê twasane. Vê haletî ew kese ew doxtore mulzem e tiviya fehs ket, tiviya bizanît. Çunka doxtoreyê li wêrê ne ew li wêrê nîne. Lê em neşên gele doxtora jî beyne wêrê. Serahet bêjim. Em neşên gelek bi fermanan bera jî beyne wêrê. Min pê xweş e heke tu pirsiyar ji min bikey. Min baştir e heke şîna yek doxtorî sê çar doxtor wêrê bin dê şên baştir jî xizmeta xelkê kene ve. Lê li wê deverê xirê li kanî masa kanî masa xirê me çendî bingehê dihên belê bingehê serekî ew e nexweşxana Rozana ye li kanî masê bi xwe. Ku bingehekî tenduristî ye bes navê nexweşxanê navekê mezin ê bi xwe vegirtî ev xwe nexweşxane nîne. Ji ber hindê jî xelkê pêşbîniyet mezin jê dikin belê şiyanê di wê gelek kêm in. Em dê çawa weke doktor ku nexweşxaneyan em bijîn bingehên saxlemiyê evên qeza û nahiya Heker hind jî nebît lê nîv bi nîv bît wekû nexweşxanên senterê bajêrê bêne kirin. Boçî? Çimku em bijîn xelkê Kanî Masê yan yê Zaxo yan yê Derkarê û yan yê Şêladizê û heta Dîmayê hemî heker qesta bajêrê Dihokê bikin tu zanî dê wez'e gelek berteng bît. Lê me her ev nexweşxane hene. Rast e karmendê kêm e û heta Dîmayê. Em boçî heta vê gavê neşiyayîne eva me gotî pîçekê jî lê cê bi cê bikeyn bo xelkî da ev hemla ser bajêrê Dihokê kêmtir lê bêtin. Wekî pêtivî bît nehat bîte kirin lê tiştê hatiye kirin. Bo nimûne nûke li Zaxo îhale zor zor kêm in. Ji Zaxo bo Dihokê her tiştekê bi mihal dikên li Zaxo peyda bikin çunku wek bunya tehtî ya baş e. Wek jimara doktora baş e we wek amîre jî baş in. Wek ber hindê jî tu berê xwe deyê hala doktora ne saxil Zaxo bo Dihokê geleka kêm e. Paşî dê berê xwe deyê bi rêjeka pitir îhtîmala ji Amêdiyê bên. Çunku Amêdiyê wek nexweşxane wekî pêtivî nîne, jimara doktora wekî pêtivî nîne. Ber hindê jî xelk dê pitir pêwîst bîtin bi îhale kirin. We kêmtir ji wê îhale kêmtir ji wê bi Akrê tên. Şêxan îhtîmale pitir bin ji Akrê jî. Ber hindê Dihokê gelek şita baş e, Zaxo teqrîben ya nêzîkî Dihokê lê tête ve, Akrê dîv daye baş e. Piştî hingê Amêdiyê bi rastî şita gelek bû divêt, Şêxan gele bû divêt, Berdere jî gele bû divêt. Sêmêlê nêzîk e, bi hikmê xwe nêzîk e, berî nûke me xweşbextane piştevaniya hikûmeta Almanya em şêne heta hedekê nûke tawarekê jî li Sêmêlê çikên bû cara yekê li Sêmêlê tawarê çêbî. Yanî ew jî haletê tare hemî tivî xwe ban Dihokê, nûke ew jî dilberê min. Ber hindê ez vê dibêjim, tiştê tê te kirin û hêdî hêdî tê te kirin. Lê ez wê bawerê me, xewnêt baş û planeka baş me heye li sehê, seha Dihokê û her kesekê piştî me jî bêtin di tekmîleketin, di şêtin ew binaxê hatiye danan cê be cê biketin. Û eva cenabê te dibêjîtin, êkiş hedefê serekî ye Bo Rêveberiya Giştiya Saxlemiya Parêzgeha Duhokê ku xizmeta li astê destpêkî pêstir lê biket û xelk neyê tey halekirin bo astê duwemî wa bo astê sêyemî gelek kêm xelk bê tey halekirin. Zor. Doktor ez dê çend pisyarekên dî yên kurt li cenabê te kem da em gihîne tewerê duyê yê roja paqijiya bajêrê Duhokê. Dema hatina awara de me giştî xelkê wisa hizir kir ku dê pêlên nexweşiya dê ser me zêde bin, nexweşiya filanî wiyan belku heta hindeka şinî em li navî bigerîn ku heve çi nexweşiya ne çêbûyîn. Lê elhemdulîlah tiştê wisa nebû yanî ew hizire berovajî derkeft. Çi çêbû heta bişên va kempa vî xelkê hatî kontrola nexweşiya bête kirin û çi bikeyn dê em zanîn ku Nexweşxanên me yan em jî nojdarên me yan kertê saxlemî bi giştî di xizmeteka kirî. Bêguman xizmeteke mezin hate kirin van du salê çûyî de, xaseten bo awhera derbedera û her wasa jî ragirtina astê xizmetên tenduristî bo xelkê me bi xwe. Ev hemî bi şev û roj kar kirinê Û teman dem de nehinartina dermana ji layê hikûmeta Iraqê. Gelek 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 fakterê dijî. Gelek fakterê dijî. Belê hebûna hebûna givaştina û hebûna jêdera jî û îstîfade ji jêdera bûye sebebê hindê ku em bijên xizmet bikin. Lê berî her tiştekî tiviya tu bi tîm kar kê û te tîmekê bi hêz hebît û te bawerî bi wan hevala hebît ew ê gel te kar dikin. Duwem, tiviya te planek hebît û ew plane vêt ya guncavî tu melûmata kom kê. Bo nimûne xelkê Şingalê wextî tên Çi nexweşî li xel devera Şingalê berbelav in? Tu teweqekê çi nexweşî gel xwe bîn nebe? Tu teweqekê çi xizmeta wan a tenduristî kêm e ta tu wan tişta dabîn bikey? Eger te ev pêzanîna xir kom kirin tu vêya tu bizanî dê çawa cêbecê kê jî plana xwe bo hindê. Me kem tişt me kir, me me melûmat kom kirin, me tîmekê baş çêkir, me tîm em çûn nexweşiyê geriyan. Ev tiştekê gelekê muhîm e û û ev e êk ji wan wana ye ku em em şên Şanazî ve bêjîn ku em nuke xelkê jî fêr bîte nexweşiyê bigerhe xwe lê negire nexweşî derkevît. Diviya em biçîn nexweşiyê bigerhîn. Em dê lê gerîn wextî te êk dîtiye nexweşiye tu zîka kontrol ke nehêle belav ket. Wextî te kontrol kir eve te tu şayî nexweşiya nehêlê belav. Nexweşî dê her derkevin. Lê zîrekî ew e tu zîka destnîşan key tu baş çareser key tu nehêlê belav bît. Eve ye sirra hindê ku em heta nuke xweşbextane Nexweşiyêt ku mezin mezin nav aware de ne li Dihukê belav nebûyne. Nexweşî serhildan. Çend cara nexweşî serhildan. Bes her carekê me zîka destnîşan kirin, me baş çareser kirin, me nehêla belav bîteve. Duwem, astê rewşenbîriyê tenduristî li dev xelkê biliz ke. Astê vaksîndanê û kutandinê dijî nexweşiyên vegir baştir lê bike û hewêt niştîmanî û hewêt di bin niştîmanî de yêt ku taybet bo hinde ca ewan jî zêdetir lê bikeyn. Ev hemî ew babet in. Sê, daxwazê û bangawaziyê ji xelkî bike harîte bike. Min şiyan nînin. Wek wek Rêveberiya Giştiya Saxlemiyê, wek Parêzgeha Dihukê ew şiyane nînin şên serederiyê li gel vê hemî qeyrana biketeve û li gel vî xelkê xirib bikeve. Ber hindê jî Rêveberiya Giştiya Saxlemiyê li Parêzgeha Dihukê yekem dezgeh bûye ku bangawazî bo harîkariyê bilind kir û daxwazê ji hemî rêxrawên UN'ê û rêxrawên civakê nîvdewletî kir ku bên harî me bikeneve. Ku şiyan vî wextî ji de gelek xelk harî me biketeve. Her wisa jî li ser astê rê kargêriya parêzgeha Dihukê em wek endam rêveberiya giştî jûreka emeliyata hate dirustkirin destpêkê paşî bordek hate dirustkirin û ev hemî jî tenzîmkirin bû. Tu xwe tenzîm bikey dê zanî jî çawa ser derê key. Vêca ev tenzîma li serî hate xwarê jî bo her dezgehekî. We li dezgehê jî tu yê munezem bî dê çi te xwartir bû bû di bin de û dê şên wekî pêtivî çareserî. Zor can. Diktor kurtî xema min e gelek yanî ez herdem min dibêjim ev e viya ba hat ba kirin û heta vê gavê min gelek cara jî ev pisyare gihandiye cenabê te û gelek kesê dijî. Boçî heta vê gavê me li bajêrê Dihukê sereray vê zexta wisa li ser bajêrê me xirekê em xwedanêt êk nexweşxana hewar hatinîne. Cenabê te got mizgînî bû li dev min bi xwe, wextê te gotî li Sêmêlê dê me hewar hatinek hebît nexweşxaneka tengaviya dê me hebît. Gelek tiştekê dilveker e. Boçî heta vê gavê me nebû. Li Sêmêlê jî bîtin ev e li Dihukê ye hey. Tanî yekê ji xastê di xelkê Dihukê her berî ez bime rêveberê giştî ku ez nav xelkî da me û nûke jî ez di nav xelkî da. Min gelek ca gulê dibît da bêjin nexweşxana hewarhatinê, nexweşxana zarokbûnê. Ev e du matlabê di serekî yê di xelkî bûn. Demê ez bûme rêveberê giştî û li gel hevala me hemî hewl dayn ku em vê çendê biselmînin gel gel serokê hikûmetê û û her wisa jî gel wezîrê tenduristî û gel cenabê parêzgarê ku em bişên îhtîmamê vê çendê bideyn. Sipasî ve bo serokê encûmenî wezîran û bo wezîrê di menî wezareta tenduristî We bo parêzgeha Dihokê ku em şiyayn erdî destnîşan bikeyn, budcê bo terxan bikeyn û bişên berê binaxey bo nexweşxana 300 textî ya hewarhatinê ya Dihokê danîn li Sertengê. We bî teqrîben sîh salê jê jê timam bûye û heykelê wê diyar e û ya wazih e. Ev hemî vê tefsala me vekiriba. Diviya me xizmeta xelkî kiriba. Lê mixabin ev em qeyrana we kir ku ma birêve. Ew çênebû. Ber hindê matlabê te ew e, matlabê min ew nîne ez biçim careka dî xestekê sibix kem û bêjime xelkî were min tawareka çêkirî. Xelk êdî pendê qane nabît. Xelkî nexweşxaneka serdemiya nevêt wekî pêtivî îhtîrama xelkî bigirîtin û xizmeta xelkî biket. Ew bû me diviya bikeyn. Lê sîh sal ya temam bûyî hîvî dikem ev qeyrana aborî nemînîtin û ew nexweşxane bi zîtirîn dem çi. Li hemî mehfela çi cenabê parêzgarî, çi wezîrê tenduristî. Çi ez bi xwe. Her kesekê biyanî ji me dîtî ku me zayîn dê şên harî me kir, me teleb kirî harî me bikin wê nexweşxanê xilas bikin. Lê heta nûke kesê xwe dibara neke. Niho jî cidî em ê li ser şûlkên gel hikûmeta Elmanya bişên nexweşxaneyeka dî yan qismeke tawarê çêkeyn yekî ji nexweşxanê dime ku bişên wekî pêtivî harîkar bît bo nexweşxana dî û bişê çareseriyê bo bikeve. Ev yek ji wan ew tengaviya çêbû li Sêmêlê jî bo hindê bûye ku bahrabtir awere li Sêmêlê yê dewrûberî Sêmêlê Harîkar bît ew. Sêmêl xwe û Xankê û Misêrîkê jî ev hemî çendîn cihet mezin in xelkê kesafeka sûkaniya mezin e lê heke ev hemî bû haletekî besît jî bêne dihûkê wez'a zorê xirab e. Ji ber hindê me got tengaviyeka biçîk jî li wêrê hevîtin. Xweşbextane piştevaniya hikûmeta Elmanya rêkxirawa GIZ. Em şiyan wêrê tengaviyekê çêkeyn Tenê holê di niştergeriyê hindek kêşe tê de hene xilas nebûyne wekî dî pêşwaziya xilas bûy, ew êdî serbexwe dê şûl ket, pêwîstî bi tengaviya dihûkê nabîte. Zor can. Diktor em dê heyne tewerê dî ku li vî demê mayî cenabê te endamê wê lijnê ye ew lijna ku bi roja paqijiya bajêrê dihûkê. Heke cenabê te me ronkirineyekê dide ser boçî rojek hate destnîşankirin bo paqijiya bajêrê dihûkê. Bîra min tê sala par cenabê parêzgarî wek destpêşxerî gotî em hez keyn rewşenbîriya saxil ya paqijiyê di nav xelkê dê belav bikeyne ve em neşên hemî hemî rojê hewa hemî helmeta bideyn bes em şên rojekê bi navê paqijiyê ku berdam bîra xelkî bînne ve xelkî ser mifayên paqijiyê çiya jî paqijiya xwe ji dest pê bike. Paşî paqijiya jîngehê û ya dewrûbera dest pê bikeve. Me wek wek saxlemî ev ev tiştekê zorê giring dît bi xwe û me bi hemî şikla jî piştevanî. Heger paqijî hebît dê saxlemî hebîtin. Çimkî heke paqijiya jîngehê bît wa paqijiya te bi xwe bîtin. Tu manewê dîrî gelek nesaxiyayî ev ê ji egerê pîsatiyê peyda dibît. Û ji ber hindê jî em hemî piştevanîn Ev destpêşxeriya cenabê parêzgarî û parêzgeha Dihukê kirî bo hindê ku paqijî û rojek bo paqijiyê hebîtin û û em hemî jî vê piştevan bîn û û sibahî em hemî dê beşdar bîn. Me wesa biryare hemî dam û dezgehên yet yet mîrî ser parêzgeha Dihukê ve dê beşdar bin vê helmetê de û hemî jî dê dê berdewam bibin û me wek Rêveberiya Giştiya Saxlemiyê me daxwaz kir ji hemî nexweşxana Ev xwe nexweşxana xwe paqij ken û dewrûbera paqij ken û evê dimînin jî xit gel me de diçine wî cihê hatiye destnîşan kirin ji layê îdara parêzgehê ve û lijna bilindiya hewa paqijiyê ku wêrê em wêrê jî paqij keyne ve. Li vêrê ez daxwazê ji xelkê me dikeme ve pîte pitir paqijiyê bidin. Pitir jîngeha xwe paqij ken. Paqijî paqijî bisilman dibêjin ji îmanê ye û her wesa jî paqijî mirovî ji nexweşiya Di parêzî teve û em destxweşiyê jî li parêzgarî û cenabê parêzgarî û parêzgeha Dihokê dikin ku ev destpêşxeriye kirî û ez hez dikim ji hemî xelkê piştevan bît û berdewamî. Zor jin. Ji bilî ku cenabê te behsê kertê saxlemiyê kir dê sibahê ev çalakiyê hebin. Bi giştî dê sibahê çi çalakî hêne kirin sebaret roja paqijiya bajêrê Dihokê? Sibahê dîtina min ev lijna bilinda paqijiyê hemî dam û dezgehê agedar kirîn, cihê hatine destnîşankirin. Di nava xelkî de dê çi hête kirin? Dê dê nava xelkî de çend bizar Tax û gereka. Pitir dê paqijî hebît û xelkî han de ne bi xwe paqijiyê bikene ve û her wesa jî dê ev kompaniyê paqijiyê pitir reklamê ken bo paqijiyê û xelkî rewşenbîr ken ser paqijiyê û çendîn danûstandin û semînara piştibin. Çend giring e me hindek kesên Pile bilind, pile berz wekû serokê hikûmetê, cêgirê wî, wezîrê bajêrvaniyê, wezîrê saxlemiyê sibahî hemî li bajêrê Dihokê amade kiriban, gotbayê werin em hemî dê evroke corekê cilûbergî keyne ber xwe, em dê bajêrê Dihokê paqij keyn. Da çend bîte handarek ku yên wekî me û hemî xelk raba di gelêk paqijî kiriba sala bê da sehiltir bît. Kak Bilbil, ez bêjim ma me hikûmeteke heye li parêzgeha Dihokê jî. Belê. Û parêzgarê. Em ê mêvan keyn wan re bijîn, em ê mêvanê di me bin. Cenabê parêzgarê sibahî şan bi şanê min wek rêveberê giştiyê Saxlemiyê û rêveberê giştiyê Şarewanê û rêveberê giştiyê dam û dezgehê dî û hemî encûmenê parêzgehê û xelkê dî Civakê sivîl, heta rêkxirawên nîvdewletî ew ê li gel me kar dikene ve hemî pêk ve dê çine ser cada û ser kolana û dewrûberê Dihûkê û dê bajêrê xwe paqij kene ve. Li vê re ev bi tinê jî gelek e em nûkeyê behsê hindê dikeyne ve ser hikûmeta mehellî ya ya parêzgeha Dihûkê em îhtîmal wê jî bideyne ve. Sibahî wextê tu cenabê parêzgarê dibînî yan tu rêveberekê giştî dibînî ev e jî. Destpêşxeriyeka baş e. Lê ekîd handa nebû me sibahî wezîrek bêt. Handa nebû me sibahî. Çi bes barê me li va parêzgehên dî nîne. Yanî heta vê gavê hind em bêjîn Hewlêr û Silêmaniyê heta Helebçe ku li va salan sala dîmayê bûye parêzgeh eva cihanî ne ber hindê mirov hindî mezin bînîtin ez bijim dê pitir ew bîtin. Bes min vê diktor vêrî bêjim tu dibînî çend xelkê me evroke ew bi xwe Bêyî ku tu bêjî me rojeke heye ya paqijkirinê, çend rewşenbîr ya paqijiyê li dev peyda bûye taybet ku eva salek ser vê rojê ve çîtin. Ez barim sal e, eve çend sal e, bes helbet par dest pê kir û ev sale jî berdewam e û dê berdewam bîtin. Înşallah. Înşallah bo hindê ez barim kartêkirineka mezin ser xelkê kiriye. Ez dê bêjim hema dê wek wek dezgehê saxlemiyê bêjim. Yanî çend mirov hemî nexweşxane, her nexwe bo nimûne nexweşxaneke wekî Azadî nêzîkî 800 fermanberayê tê. Heke tu 500 fermanbera jî bêjî kerem ken gel min, gel rêveberên nexweşxanê, gel yê dî hemî pêk ve biçin nexweşxanê paqij ken dewr û bera paqij ken. Ev he tu yê îhsasê dideyê sibehê wextî cigara xwe dikêşî tu nahavêt. Wextî avê ve dixwe tu nahavêt. Çimkû yê dizanî tu viya ew rakete vev kete taneka gilêşî de. Ji ber hindê tu ewilî em ê ji xwe dest pê dikeyn. Em ê xwe tesqîf dikeyn ku paqijî ya muhîm e, erdê min yê yê muqedes e û yê giring e bo min nabî dest pê lin pîs bî teve. Hingê ez xwe yê ji xwe dest pê dikem, ev e mana wextê çûma mal jî ez dibime zarokê di xwe, dibêjime hevjîna xwe, dibêjime cîranê di xwe. Li vê re ev e sal bo salê tu berê xwe dê madem te dest pê kir, Dê zêdetir lê yêt. Wekî tu sehkeyê seyrana, berî nûke wextê em çûne seyrana û nûke em çîne seyrana. Wekî yêke. Nûke her ji wextê çîtin dibê şarewaniyê zarfekê dete me. An em ê bere xwe dênê cihê çêkirî bo gilêşî. Em ê çîn wî gilêşî kom dikên, em ê geleca dikêne pişta seyarê xwe de, em ê tînin katanekega gilêşî li kî ve ye, em ê çîn dikêne nav wê tanekê de. Ev geleka giring e. Ev rewşenbîrî ye. Wisa peyda dibî teve. Ekîd dê zivrî teve sobahî li qutabxana xira dê hewêt. Hewêt paqij ye. Sanê qutabî qutabî demê mamostayê wî gel wî rabîtin qutabxanê paqij diket, bêştê li mala xwe jî wisa paqij dike, qutabî dê fêrî rewiştê paqijkirinê bîtin. Û ev e geleka muhîm e tiviyan perwerdê pitir îhtîmamê pê bideyin û berdewam bikin. Çi cî le yan yê dî fêk çît hewce naketin em bêjîn êdî te siza deyn madem te tiştek camê turumbêlê de havêt. Wextê min got ez zarokî Ez û tu, ez mamostayê te me, em ê gelêk paqijî keyn. Ekî sibahî ew dê bîte babo heta dîmayê wî tiştî nehavêt heta bête sizadan. Yanî vêtin tedrîcî bîte ev tişte. Ekîd ez gel te me û eve çi perwerdê tê tu perwerde divê çê divê çendê bû cîl bû cîlî baştir lê ket belê ez gel hindê me jî êdî bila nebêjim min şûle pê nîne wextê ez bînim êk jîngehê pîs kir bila bêjimê te pîs kir yanî bila xelkê ji me eciz bît bes bila ez bêjimê te vêrê pîs kir sibahî her tu dê êl vêrê rî nexwarê di gilêşê xwe rake. Ez gelek cayê dibînim êgê gilêşê tavêt ez çim pêş ve radikem bînî şerm dike dibêje min ne ez dê rakem nexêr rake tu jî gel min. Em tiviya jîngeha xwe paqij keyn bila axiftim tenê nebît. Heke te dît rojekê meselen diktor Nizarê tiştek havêt bêje doktor te çi digot û tu çi dikey. Tiviya geleka muhîm bît em dest pê bikeyn ji xwe dest pê bikeyn heke em we nekeyn bes axiftin bît xelk jî bawerî nabîtin xelk jî naket. Ber hindê jî ez dibêjim geleka muhîm e Êdî ez jî xwe lê bikeme Xudan, tu jî xwe lê bike Xudan. Hevalek vêrê pîs ket, bijî te pîs kir vêrê. Pîs neke ev e, ev e mala min e, mala te ye. Zor can e. Diktor, demê min berev dîmahêkê ve çû. Heke cenabê te peyveka dîmahêkê hebî tu şê kerem key. Zor spas bo kenalê hewe, spas bo xelkê me, bo têgihiştina xelkê me, bi taybet hemî xelkê me yê parêzgeha Dihokê, bo van qeyranê te em tê de derbas bîn wek hikûmet we bi taybet kertê tenduristî, spas bo hemî fermanberên me, nojdar û karmend û hemî fermanbera ku mil bi mil heta niho tehemila hemî van givaşt nakirî û gîro bûna mûça û heta du mahêkê ji wan givaşt nil ser me û şiyan berdewamiyê bidene xizmetê û li hemî cihekî bin, çi li berokê şerî, çi li nav awara de, çi li cihên dîr di nav xelkî de ku heta vê gavkê şiyan kertê tenduristiyê ragirin, xizmetê ragirin, sererayî hebûna gelek zor spas bo wan û spas bo heweyên hêja û hêvî dikem em ji van qeyrana derbas bibîn û em bişên Paşa rojê de xizmeteka baştir bo xelkê xwe bikin ku xelkê me ez hemî gava dibêjim hejî baştirîn xizmet e tiviyan bo pêşkêş kirin. Zor can. Diktor Nizar Esmet zor zor supas bo cenabê te ku tu mêvan bûyî gel me, rûniştin gel te cihê serferazî ye. Spas bo te jî. Zor zor spas. Belê bînerên hêja û xoştivî vê çendê em gehiştine dîmoheyka xeleka ebrûk ya bernamê heweya rojane êvara badînan hîvî dikem em şevin pîçek xizmeta heweyên hêja û xoştivî kirbît. Heta muhîn û xelekeka dî jêr çavdêriya Xwedayê mezin da min bi xatira we.